Li wîlayeta Virginia ya Emrîkî jiyana renga reng tê hûnandin di paxila siyasetê de û çend kîlometran dûrî Koşka Spî. Lê belê li vê studya biçûk bi navê Pause rengekî din ji jiyanê tê afirandin bi dest û planê vê hunermenda hindî Soshmita Mazumdar. I went to art school in India, studied applied art. Ez çûm dibistana hunerê li Hindê û min 20 salan karê rîklamê kir. Deh salan li Hindistanê û deh salan jî li Amerîka. Paş re min berê xwe da nivîsandina çîrokan di rêka hunerê de, ji zarokên xwe re ji bo ku ew kulturê xwe yê Hindî nas bikin. Soshmita li Hindistanê ji dayik bûye û li wir jî xwendina xwe ya hunerî berdewam kir. Di sala 1999 de hate Amerîka û bi hevjînê xwe re gavên xwe yê pêşîn di riya hunerê de avêt û dest bi xebatê xwe yê hunerî di hundirê studyoya xwe de kir bi mebesta avakirina piran di nav çandên cêwaz de. I opened my own studio. Min studyoya xwe vekir bi navê Paz. Ji ber ku dema min tune bû, min ev nav neqand ji bo ez xelkê bînim studî û bihêlim çîroka xwe bêjin û nîgar bikin. Li vê studya biçûk Saşmîta bi dehan çîrokên coracor bi hev re dihûne. Rojhilat bi rojava re girê dide, başûr bi bakur re û bi ziman û nîgarên cêwaz û ciwan dikare têgihiştinê têxe nav mirovan û wan gelekî nêzîkî hevdû bike. I feel, you know. Ez hez dikim ku xelk li vir ji hev cuda ne. Tevî malbatan jî, dayik û zarokên xwe baş hev nas nakin. Ji ber wê min dest bi projeya xwe kir da ku em baş hev nas bikîn û hevdu qebûl bikîn. Saşmîta baweriya xwe bi hunerê tîne û bi projeya xwe dixwaze kesê ji çandên biyanî çîroka xwe bêjin, çi bi nivîsandin çi bi nîgarkêşiyê, da ku rê bide kesên din wan nas bikin û çîroka wan tê bigihêjin û rêzê li bîr û baweriyê wan bigirin. In the museum when I'm giving a tour. Di karê min de li Muzexana Smithsonian, ez hunerê bi mêvanan re naskirin didim û wan fêr dikim çawa peywendiyan bi kulturên din re ava bikin bi rêka huner û çîrokan re. Huner zimanekî cîhanî ye. Yek ji projeyê Sushmita ku hunermendê nenaskirî li studyoya xwe bike mêvan û tablo û berhemê wan nîşanî xelkê bide, wan bîne ber çavê mêvan û temaşevana da ku karibin di riya hunera xwe de çîroka xwe bêjin. Çîrokên nîgarkirî di nav du qabên rengîn de wisa Sushmita proja xwe dide pêş û li ser kar dike. Çawa huner dikare bibe zimanê wan kesê ku bi zimanê îngilîzî nizanin yan jî civaka Emrîkî baş nas nakin û di riya hunerê re karin çîrok û serbora xwe bînin ber çavan. The value of art. Nirxê hunerê gelekî mezin e, lê gelek ji kesan vî tiştî nas nakin. Huner guhdanê bi cilê te, rengê te û stayla te nake. Ew hemû cudahiyan di nêvbera mirovan de radike û nêzîkbûnê ava dike. Tevî qerebalixa jiyanê li wîlayeta Virginia lê di navê destê vê xanima hunermend de çîrokên tijî hest û viyan tên afirandin û giyana vê zemînê bi hunerê ter û geş dike, bi hêviyên ku rojên tên wê xweştir bin, mirov dikarin jiyaneke xweştir bi hevdû re ava bikin. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.